Ehlen û sehlen sultan. Çawa yî? Baş sax bim, baş bin. Sax bê. Em karin navê te nas bikin? Aya dê navê min Sadiya ye. Xwe ser çavê min ser serê. Bê rehmet dê û bavê te. Bi xêr hatin tev de jî. Xwedê xêrê bidê te. Em ê çine cem hevala xwe jî nas bikin û me. Merheba. Ehla li ser çavan. Çawa yî? Xwedê ji te razî bê. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah. Xwedê ji te razî bê. Em karin navê te jî nas bikin? Navê min Cadiha ye. Wey ser çavê min ser serê. Xwe tu diya axîn jî jintiyê hevdû ne. De ka hinekî em ji te pirs kin. Hûn her du jintiyê hevdû ne û tiştê me pirs kirî dibêjin hûn gelkî ji hevdû jî hez dikin. Ev hezkirin gelo şîretê dayikê ye yan jî we ji cem xwe dest pê kir yan jî weke du xwe hawin bi hevdû re bi rastî jî yanî em kêfxweş in. Dikaribê hinekî bêne ser ziman. Ez karim. Xwedê şîretê dê û bavê me jî bû. Digot emanet qencî. Me gelekî hij hev dikir. Xwedê birek za ez vî xanî de bûm, di vê malê de bûm. Ez wê jintiya me pevre sewal xwe kir, me zarokê xwe pevre mezin dikirin. Caran ne li mal ba wê êm xwe kir guh da wa û min jî guh da ê wê pevre. Nanê tenûrê guh wê çêdikir, guh min çêdikir, me alîkariya hev kir pevre heta weke niha. Ji xwe em hevala xwe jî bûn. Hevala me jî behsa gelek tişta kir, karê go kirî. Hûn her du jî jintiyê hevdû ne. Em ji te jî pirs kin, te çi kar kiriye? Kerem. Xwedê em her du jintiyê hevdû bûn, me gelek hez ji hev dikir heta weke îro jî. Xwedê rastî em weke du xweha bûn. Xwedê me sewal xweyî kir, me çêlek xweyî dikirîn. Zarokê me biçûçik bûn, Xwedê rezîl bûn, ava kêşanê bû, me diçûne derê tenûra, me ardû dihiland, me tepik çêdikirîn. Ez ji te re bêjim me ava kêşanê bû. Ez ji xwe xwe re bêjim Xwedê tiştek nema me nedikire em ene heta merxeba vî qasî bi şixul ve. Û Xwedê ku em dirûnişin maşallah te digot qey me tiştek nekiriye. Lê bi Xwedê niha êdî em nikarin bikin qey me em hewşê dima em xênî dimalin em nikarin. Ez ji xwe xwe re bêjim zarokê me hûrik bûn Xwedê wê min xweyî dikirîn min yê wê xweyî dikirîn. Ez ji te re bêjim em çûne ava çayê, em çûne ser gîna, em diçûne solê, me kar dikişand. Wela heta me hêta didût. Erê Quran.